Ez bi wê hêviyê bûm ku rojekî desthilatek li Rojavayê Kurdistanê çêbê ji bo Kurdên Rojava. Şêwazê wê ne weke şêwazê dewrûber bê ango şêwazê Tirk û Firs û Ereba bê. Ne weke wa serederiyê diger miletê Kurd bikê. Ez bi hêvî bûm ku weke şêwazê wê weke şêwazê Komara Mahabad bê ku beriya 76 sala ji îro dema Nemir Qadî Mihemed Komara Mahabatê ragihand û pê re jî ragihand ku bila ti zêndan di Komara Mahabat de an ku Komara Kurdistanê de ji bo xwedanê fikr û raman û peyvê û siyasetmedara çênebin û rastî jî di Komara Mahabat de zêndan ji bo siyasetmedara û mîdyakara û xwedanê fikr û qelemê çênebûn. Ez bi wê hêviyê me ku ji îro pê ve ew ê ku xwe kirine desthilat li Rojavayê Kurdistanê ew jî nema siyasetmedara bigirin û nema mîdyakara bigirin. Yanî heta beriya di sê roja jî ku Sebrî Fexrî girtine. Me digot belkî xilas peyamêrê arkê. Her Sebrî Fexrî yan xeyrî wî kî bê ez hêvî dikim ku girtina siyasetmedara xwedanê raman û fikir, xwedanê guhtinê, mîdyakar, peyamêrên mîdya televîzyona nema bêne girtin, nema bêne îşkencekirin. Ofîsê partiya Yê mîdyakara nema bêne girtin û şewitandin. Ez jî zanim, hûn jî zanin, dinya hemî jî êdî zanê karê wiha ti xidmeta kurdîniyê nake û çavê miletê kurd li kurdê rojava ye ku hûn mizgînîkî şêrîn, mizgînîkî xweş ragihênin ji miletê kurd re. Hûn diyaloga kurdî-kurdî pêş de bibin. Em bi hêviyê ne hûn xwe bi wê mijûl bikin ewa ku feyda Kurda tê de heye. Ez hêvî dikim em nema êdî girtina mîdyakara, siyasetmedara, xwedanê fikr û ramana girtina wa seh bikin, zêndankirina wa seh bikin. Tenê zêndan bimênin ji kujera re, ji gunehkara re.